Ev e 25 sal em penaberîn. Ji ber dewleta Tirk em revîne. Ma te van wargehan em cih bûne. Tedî noto çarê, noto duyê çarê wisa şerê birakujî çêbû. Di alîkariya dewleta Tirk dîsanê em bêjin binemala Barzanî hevkariya Tirkan dîsanê şerê birakujî çêbû. Heve 2020 de birargehê xwe dewleta Tirk zêde kirine. Em bêjin binemala Barzanî jî alîkariya binemala Barzanî ha. Binemala Barzanî jî alîkariya dewleta Tirk dike. Bêjî em bila di PKK Iraqê de nebîtin. Em dixwazin PKK Iraqê derkevîtin. Em jî dibêjin ne, em dewleta Tirk dijmin e. Kurdistan he Kurdistan heme çar parçe yek e. Ne ku ya Barzanî û ya nizanim kê û kê ye ya Kurdistan ya me hemiyan e. PKK em bêjin PKK nebîtin Barzanî neşêd rojekê jî Iraqê parêzîn. Neşêd rojekê jî em bêjin şer biketin. Mesela em bêjin 2014 DAIŞ hat em bêjin mesela kes nema hemû revîn. Hemû revîn neşiya ne Şengolê parêzin ne Hewlêrê parêzin. Em bêjin PKK hat Hewlêr parast. Heke PKK nebû rojekê jî ne Hewlêr jî destê DAIŞ û em bêjin Tirkan de wî. Ji xwe destê Tirkan de ne. Îraq niha giştî destê Tirkan de. Hema nav Barzanî ew nizanim kî ye û Mesûd ew nizanim Nêçîr ew nizan kî ye kî ye. Heke niha giştî niha dewle Kurdistan destê em bêjin Erdogan de ye. Ma çima nayne serê, çima destê xwe nadane destê birayê xwe yê Kurd. Niha îro em têştîn Barzanî sibê firavîn e. Bila baş bizanîtin. Pkk nebît ew rojekê jî neşê li ber xwe bidin. Pkk birayê wî ye. Bila destê xwe berîka dijmin derxî, dijmin her dijmin e. Dijmin çi ca bû me nabîte mal, çi ca nabîte nabîte şirîkê Kurdan. Nebû çavê dewleta Tirk nebû çavê min û Barzanî û nizanim min ê çîrokê û nizan kê û kê nizan çi min. Zînowertê dibêjin zînowertê nizan em tên zînowertê diparêzin. Zînowertê parastiye. Zînowertê dê bi dewleta Tirk û nizanim DAIŞ û eskerê Tirkan dê zînowertê te parastin. Ji sedem çi ne sedem pkk sedem Kurdê welatparêz e yê xwe nas diket. Kurdê wekû Barzanî û Nêçîrokê û nizanim yêdî yêdî ew mirî ne. Kurdê bêhna mirovan jê tê ew çin sewan de yê wekî wan ew bi wan ew baş in. Yê mirî Kurdê mirî bi wan baş in. Kurdê xwenaskirî û yê xwe nas biket yê welatê xwe parêzît û yê bo maf miletê xwe biket û ew çavê tan de ew in ew e. Bila baş bizaninî. Em hindî hindî em saxîn hindî rojeke damlek xwîna me hebît em em partiyê xwe ve girêdayne serokê xwe ve girêdayne em axa xwe ve girêdayne. Em natirsin ji kesan jî em natirsin. Ev e saleke rêsa me gite ka çi ka çi guneha me heye çi gunehê me ve milete heye. Not û êkê û not û çarê hevala Bêrîtan ji ber wan xwe çiya dihawit ema êkê ev e dîroka wan ev e hema bîrê me ye em bizanîn. Çi kiriye ji xeyanetê ji zete tişte dî nekiye çi kiriye Barzanî bo me ka çi kiriye. Êdî bes e bes e bila êdî em dibêjin bes e bila êdî besê xeyanetê biket xeyanet bes e bes êdî. Xeyanetê li xwe dikin. Xeyanetê li ezmanê xwe dike, çanda xwe dike, dîroka xwe dike, axa xwe dike, ev e xeyanet e diketin. Ev e ne kiryarê baş in Barzanî diket. Bes e êdî bila bizivirîtin. Mala Barzan mana em ji em ji ewî ew ji emî ne. Ew ji kurd e em ji kurdî ne de. Bes hevkarê tirkan e. Ev êdiya tirkan naberde, naşkêne. Rojê ya wan nade bi hezarî me. Em ji kurdî û ew ji kurd e û em ji birê wî ne ew ji birê me ye û welê ji rojê ya tirkan nade hezar sal yên me. Wekî bida me hezar sal ya me hema niho ve ve sala me qediho ev rê û rêbazên he ser me qut kirî. Ne dilê wî dimîne ne xweşê me ve, ne jinên me ve, ne dixomê me ve, ne êkê birîndarê me ve, ne êkê emeliyatê me ve, ne êkê Hetî wek gotî em em kowoşî, em ne em ne însan, em ne mirov, em ne tişt ser re xweş dikin û evê dî dikin û mana her cor dî em em î tu tu î, em her kurdî tu jî kurdî. No dikana vedî li xwe jî bike li me jî bike. No vedî xwe jî bike li me jî bike. Em hingê sekinî ne, em zanî em ê çi kî, em çi nokî, em çi bikî, çi nekî. Lê. Her rû tayarê tirko wê tê ser me, her rû wê tê ser zorûgên me şehîd têxe, her rû wê tê to bêje pazê me, her rû wê tê to bêje jinên me, her rû wê tê to bêje em em bi şêv em bêjî gelo tê kengê bi rûj, bi rûj gelo kengê tê bi şêv. Mune wegî ne bi te biyo, ne bi gotina te biyo, ne ji ewê diyo te biyo. Eskerê tirko ne dikorî bê Bê mena ser Kompo Mexmûr. Kompo Mexmûr locî ne, muhocir in. Muwegî Mesûd Barzanî rê nedawî biyo hikûmeta Tirko. Tê bihoto Qendîl, tê bihoto Zopê, tê bihoto mesela Sergelê, tê bihoto nizo Kûdê, tê bihoto Kûdê her rû teyarê wî gurm wê li nêm heta pêjil sê sê însanê wî de. Gelo mane ew yê wî ye, ew ew yê wî ye. Ew ji Kurdê Tirko ne, ew ji yê Tirko ne. Na yê wî ye. Kur û bab û ka yê dî çi? Heta pê ji tayore wî lê de kuştî. Wegî hemû welê ji te belê xweş me vekir û te ha rû tayore xwe neaniyo ser zorûgên me ser, wargeha me ser, pazê me ser, rezê me ser, evêdiyê me. Welê ji me ket got destê xwe em çi kud û helo hebe em û dikî û em û dixwî çi birsî, çi tozî, çi xoz, çi perîşanî me dîtiye em mihocirî. Bes hemû birotî hebe, wekhevî hebe, kurdînî hebe. Ne hemû Tirko got yalla te got yalla. Tirko got va te got. Tirko got ez ê heqorê di te û tê bêjî he ez ê kompo mexmû firoşim te. Ez ê kompo me kompo mexmû mone hêdî nebî bi hezaro, duhezaro, sêhezaro, çarhezaro. Mo êke tê firoşî. Mo di duwa tê firoşî. Lazim e tu fekî pêşiya xwe û gova xwe bavêjî. Feke bêje gelo ez çi ez çi hizir dike, ez çawa çê dike, ez çi. Wana ez jî hêdî bes e ji min re. Hezaro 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 dinya wên hêviya jê dikin, wê rica jê dikin, wê dala jê dikin. Bila hemû hemû bila xeber yo êkê, gotin yo êkê, yo êtîm gê, yo sêwî gê. Bilo biçe dilê wî, bilo biçe milê wî, bilo biçe bilo bêje wela hema ez ê bêjo ji nêvo rê ji hemû bizivire boş e, bes e. Hema ez ê bêjo va destê xwe Serê miletê xwe de înim, kurdê xwe de înim, birê xwe de înim. Qesto min kiriye. Me dî duhî wî ji qesto me kir tirko welleh heta hêvorî me zarokê xwe ji mehdgên xwe anî de me mehdir rê kirin jor re. Şevê heta sibahî me nan da tanûrê me rê dikir jê re. Gelek xizmeta kurdo bikiro yo wekheviyê bikiro yo birê xwe bikiro. Îro xizmet xizmeta trovê wî yê Tirk ku Tirk çi qerar bide, çi birêje, çi bipêje eyn e. Wê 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 rê ve diçe. Gelek ne welê be.